Ji tiştên girîng ji bo min, ji bo we, ji bo her kurdekî hûn zanin çi ye? Ziman e. Mixabin hinek malbat hene zarokên xwe ji zimanê kurdî bêhtir fêrî zimanên din dikin. Zimanê Tirkî, Erebî, Farisî û zimanên din. Ziman baş e, dibêjin her zimanek însanek e, lê berî her tiştî divê tu Zimanê xwe yê dayikê fêr bibî, zimanê xwe yê dayikê biparêzî, ji ber ku parastina ziman parastina netewe ye, ne tiştekî din e bi rastî. Ji ber vê yekê dema ez çûme Rojavayê Kurdistanê min tiştek dît, zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê serbest e, lê tabêla piranî ji Kurdî zêdetir piranî bi Erebî ne. Em ê îro di vê bultenê de girîngiyekê bidin pirsa ziman. Bi slogana Ji bo sala 2022 bibe sala xwendin û nivîsandina bi zimanê Kurdî, çalakvanên Rojavayê Kurdistanê bi haştaga bi Kurdî navê wê ye. Haştaga bi Kurdî li ser platformên medyaya civakî dest bi kampanya bikaranîna zimanê Kurdî kirin. Kesên ku tevlî wê kampanyayê bûne dixwazin çalakiyên li ser medyaya civakî Vexwendin, biryarên fermî yên saziyên Rêveberiya Xweser û dezgehên wê, malper û belevok û daxuyanî hemû bi zimanê Kurdî be. Tiştekî gelekî baş e bi rastî. Berî her kesî ez ê beşdarî vê kampanyayê bibim. Kampanya çi ye? Hashtag ev hashtag hûn ê na piştra bibîn li ser ekranê bi Kurdî. Deham Ebdulfetah nivîskar û zimanzanekî Kurdî Kurd e di derbarê rewşa zimanê Kurdî de got, Ew niha di qonaxa avakirina ziman de ne, divê saziyek hebe ku şaşîtiyên ziman û şaşîtiyên ku di ziman de hene serrast bike, wan şîrove bike. Mamoste Deham nas dikim Xwediyê ezmûneke mezin e di zimanê kurdî de. Gelek berhemên wî bi zimanê kurdî hene. Xizmeteke mezin di zimanê kurdî de kiriye, di warê zimanê kurdî de. Ji bo derxistina gotinên biyanî ji nava zimanê kurdî dibêje divê kar were kirin, ji ber ku her gotina di vê qonaxê de bikeve nava ziman wê êdî heta heta bimîne. Yanî dixwaze zimanê kurdî ji gotinên biyanî were paqijkirin. Damezrandina zimanekî de damezrandina zimanekî li ser asta kurmancî, kurmanciya bakur ew kurmancî axêv evanan gerekî niha em karekî bikin ku zimanê xwe ji wan wan şaşiyên gelêrî û ê xwecihî û ê herêmkî wan ji wan paqij bikin û em berê xwe bidin Kurmanciyeke standard ew a nivîsînê û xwendinê û nivîsînê û dibistanay. Em dixwazin yanî li ser asta kurmanciyê, kurmancî axêvên me di warê di warê nivîsînê de, di warê ragihandinê de bi rastî bê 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 serûber bi kar tînin. Ev eya divê saziyek hebe, saziyek hebe ji hinek zanyar bi şêweyekî zanistî Van gotinan van vegerîn çawa ev gotin hatî dariştin yanî ji koka wê hatî û çawa hatî bi vî aha wê hemû mirov karibe zimanê xwe hê wirde wirde hêdî hêdî rast bike û durist bike. Di qonaxa damezrandina zimên de ne. Em ana çi dixin zimên wê cihê xwe bigire. Ji ber vî hew zimanê me jî zengîn e. Bi rastî ji ber van şêwezarê me yî pir şêwezarê kurdî gelek in ku tu veger tu gotina ku nebe tu karî ji şêwezarekî dîtir Dewsa a erebî deyne û bi karanîna wê gotinê bi demê re wê bibe ji hundir rê ziman wê bi tiştekî normal û em karin bi asayî wê zimanê xwe de bi kar bînin.